û filmê duyemîn derbarî jinekê de ye, jineke ciwan Reyhane Cebbari. Li Îranê ji ber ku zilamê îstîxbaratê yê ku destdirêjî wê kiribû kuştibû, hatibû darizandin û bi hawakî nehêq jî hatibû darvekirin. Niha ev serboriya wê weke film hate çêkirin, em ê beşekî jî li danasîna vî filmî temaşe bikin. Çîroka Reyhane Cebbari ya ku ji aliyê karmendê berê îstîxbarata Îranê Murteza Abdulali Serbendî ve rastî destdirêjiya cinsî hat û ji ber ku wî kuşt di cotmeha 2014 de bi sûcê kuştinê cezayê darvekirinê lê hat birîn, derbasî filmekî sînemayê hate kirin. Yek ji sînemagerên xelatgirê Îranê Abbas Rafeî derhêneriya film girtiye ser xwe. Film li ser têkoşîna Cebbari ya bi pergala dadmendiya mêraniya rejîma Melleyana Îranê disekine. Di kasta film de ku ji aliyê Anoş Caferiyan ve hatiye çêkirin, navên navdar ên sînemaya Îranê yên wekî Roşanek Geramî, Pariwaş Cewadî, Roya Huseynî û Alî Orhene. Cebbari ku di 19 saliya xwe de ket girtîgehê û 5 salan li dadgehên Îranê parastina xwe kir, bi sûcê kuştinê hat mehkûm kirin û di 26 saliya xwe de hate darvekirin. Reyhane Cebbari di nameya ku beriya darvekirinê ji dayîka xwe re hiştiye de ev rêzik nivîsî bûn. Ev welatê ku te evîna wî di min de çandiye, tu carî min nexwest. Cîhanê ji me hez nekir. Min di nav axa vî welatî da binax neke, ez naxwazim tu reş li xwe bikî. Biraba min hil de.